Ji bo ronahîxistineke bêhtir li ser belavbûna vîrusa korona li Rojavayê Kurdistanê bi vî awayî zêde berê xwe bidime cem Doktor Fesîh Ehmed pisporê nexweşiyên dil û hinavan. Doktor Fesîh dembaş belavbûna vîrusa korona niha de li Rojavayê Kurdistanê bi vî awayî ji aliyê pizîşkî ve weke pizîşk tu çawa dinirxênê, tu çawa şirove dikê ji aliyê pizîşkî ve? Bêguman veyrusa veyrusa korona li Rojava gelkî dijwar bûye û biro biro zêde dibe. Gelek halet hene, haletnê yanî zehmet tên, haletnê kêmtirî zehmet li cem xurta wan Hemkî men'a wan xurt baş dibin zû zû yanî îstîcabê ser îlacê dikin. Çawa doktor, doktor bes divê dirê doktor. Gelekî bandorê li kurdan nake men'a wan xurt e. Bes divê nake ji min re şiroveke pizîşkî bidiyê yanî çawa kurd men'a te ji ber çi yanî xurt e men'a te li ber Li ber xorta, xorta ne ku li ber li ser xorta û zarokan. Belê doktor, kerem ke. Li ser xorta ji emrê salekî heta 18 sala ev fîak heye, ev fîak tadê gelekî li wan nake bi sê riya wek heraretek besît, wek iltîhabek di meda wan bibe, belkî ishal li wan re çêbibe, hebek xwîdan were û tabek û piştî sê riya baş dibin. Bes ema fîa a ku herî a em zehmetiyê tê dibîn fîak li ser çelî rê Ew kesê nexweşê ê dext û sukkerî û dil ewana gelekî tade li wan tên, xasten wexta ku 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 têkevin meşaklê tenefusî û iltîhab bavê sîngê ewana gelkî te. Bi rastî gelkî pir bûyî li mentiqa Dirbêsiyê yanî yanî rûyê kêmanî çar pênc heb tê her yek hala wan Ferq ji hev dike, hinek hene zehmet in, hinek hene baş in, em li malê em dermana din wan. Ev ev kemê pir ji ji nexweş e. Bi rastî gelek zehmetî ser milet heye ji ber ku rewşa aborî gelkî zehmet e li cem wan. Doktor ew dermanê hûn didine wan, te got min malê derman didine wan yekê. Çi corê derman hûn didine wan yekê yan çi corê xwarinê ye hûn dijine wan bixwin? Em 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 xwar xwarin heta a heta em ji me tê em direkizînin ser bi rastî biqûliyat baş in, xudrewat, fewakih, leymûn ev xwarinê ê esasî baş in. Derman derman em dermana din wek ku li dinyê kişî yanî li gor protokolê îlacî heseb wez'ê wan em didin wan. Wez'ê wan ne gelekî zehmet e wek fesîla keyê ji sadata ji em jê dibêjin macrolide ew e azîto em didin li middê sitê ye em vîtamîn C didin, em zenk didin, selenium didin wan û em vîtamîn dal didin wan. Teban evana jî tu ebhasî deqîq hene ku inu fêdê dike ew tiştî wilo tune ye bes em li gor protokolê ê îlacê didin wan. Ê ku oksîcîna wî da dikeve, oksîcîna em dişînin ya xiste ya li mala de oksîcîna wî meselen kêmî notê bê, kêmî notê bê em oksîcînê didên li malê mutabaa wan dikin û em diksa mîtazon jî vê fitreyê de em wexta ku ekseca wan gelkî dadikeve em diksa mîtazon jî didin wan. Bi cir'et nanê millîgram em didin wan ala feterat yanî kul saat em didin wan û kertîzon yanî bil micbil em kertîzon jî didin wan em muşerekê. Heye. Behsa plazma dikirin ev kesê ku baş bûne plazmayê bidin here nexweşxane de ku ji bo kesên nexweş bikar bê yanî di cîhanê de rêje nisbe bêhtir 70 sedî ji korona baş bûne eger ne 80 jî bê yanî ji ber çi plazma 80 kesî Pê nikarin çareseriya rêjeke kêm 20 sedî bikin. Yanî di vir de plazma gotegot e bes îşae yan jî rast e çareseriya. Na dizanê mana me got me got şerîhak heye ez xweşik nizanim ber neket bes şerîhak heye ew kesê ê men'a wan kêm ew ê tadê bikin û ew heta di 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 kija meraksê ê ê gelkî pêşketî û li ser menfesa jî û ewana wê jiyana xwe ji dest bidin ji ber ku ew nesîcê re'ewî wexta ku vîrus tê tekasir dibe yanî tê pir dibe ew xera dike telef dixe di wan xelayê ê re'ewî danê û ji ber vî ewî îca e'za ê din ê din ê nexweş dirin yanî feşel qelb çêdibe muhtemil e ihtîşaat pêr çêbibe muerrad têkeve feşela gurçika. Yani heta feşel yani heme a'dayê wê muhtemil ana dirasê felî de heta ku ino ediyê dîmagiyê çê dike yani heta mejî jî teadê gelkî li mejî dike veyrosa korona ew 70 80 sedî kon mena'a wan ê baş dibin mena'a wan baş e derman alîkariyê wan dike zanê irşadatê doktor yani alîkariyê wan dike û li xwe miqatene baş dibin. Ew kesê ê ku ne baş dibin rewşa wan dijwar dibe bi rastî evana yani em jî heta ana yani gelkî ne muderis her roj me re ebhas nîne derdikevin dîrase nîne derdikevin bi rastî tişkî wilo mueyen tune ku ino çima ev fîa hanê zû zû wed'ê wan dehwirê yani ne baş dibe û dikevin taliyê dimirin. Fîak heye ew ew ضعف pêr heye ew ya bi rastî dir em jî nîzan bê çima bi zebt em jî îttîham dikin nexweşiyê dil sukerî nexweşiyê mizmin ê seretana wan em ev ya îttîhamat in bi rastî tişkî wilo mueyen cem me tune gem nas bikin sed sedî çima ev ev însan dirin ne şert e muhtemel 40 sal jî hinek hene 40 sal û 35 sal jî me dîtinê jiyana xwe ji dest danê bikun tabiî cihazê me nayê ê însanê. Gelek spas ji bo Doktor Fesîh Ehmed pisporê nexweşiyên dil û hinavan ku tu li gel min bûyî gelek spas Doktor.